Ji bo gengeşekirina van babetan mîvanê me li gel me ye ji Mosko rojnamevan Saroxan Elsîno li gel me ye. Kak Saroxan tu bi xêr hatî vê bultenê di destpêkê de dixwazim ji te nas bikim. Xandina we li ser wê yekê çi ye piştî hewqas dijminî hîro ku em dibînin rayedarên Tirkiye berê xwe dana Tehranê. Bi taybetî dema ku êdî li seranserî Tirkiye dost ji Tirkiye re neman. Hûn vê seredana Tirkiye ji bo Tehranê çawa dixwînin? Belê, destpêkê de gelek spas li ser vê derfetê. Bi rastî piştî gelek hewldanên ji aliyê Erdogan, bi taybetî piştî ku ew ji serokê komarê bû, wî xwest ku ji bo veguhertina Tirkiyê di nav dewletên ji karaktereke îslamî ya sunnî ve bi fermî wî hewl da serkêşiya wê bike. Lê ev li dinyaya sunnî de Projeya wî di rola Erebistana Siûdî di cîhana erebî û her wiha îslamî de binguhev ketin. Bi riya karin bêjin û di riya bi riya daxwaniyên xwe de ji destpêka şoreşa Sûriyê de em daxwaniyên çapemenî tenê dibînin û bendana di hewldanên ji bo sûdwergirtina ji şoreşa Sûriyê bi riya kaxeza koçberîn ji bo zextekê Yekîtiya Ewropayê û her wiha Amerîkayê dike. Bi taybetî piştî ku zêdebûna hejmarên koçberî ji bo Ewropayê, piştî ku rê li ber wan vekir riya av û erdê. Ez ne bawer im ku ti xeciriya dikare dikare di navbera wê û Îranê de vê projeya çêkirin. Di heman demê de bes ev li ser hesabê Tirana û gihên timohên miletê Kurd e û şoreşa Sûriye pêjak ji gelê Sûrî tevahî re yanî bi hesabê her du mileta ye him mafê miletê Kurd e jî û şoreşa Sûriye ye. Belê. Kek Serexwan li milekî dinê em dibînin ku li ser mijara avakirina devereke aram li Bakurî Sûrî. Hîro piştî du salan ku em dibînin Tirkiye behsa devereke aram dikir, ji devereke aram çû bajarekî aram. Di texmîna te de jî ev tê wateya çi dema ku sînorê xwe jî bi seranser ji Sûriyan re girtiye? Belê, bêguman wekî encam wekî encam nefreteke kûr e ji hikûmeta Tirk re û bi taybetî jî Partiya Dad û Geşbendiyê ya ku serkêşiya wê Erdogan dike hewl didin ji bo wek ku dibêjin ew bi kuştinek kuştiniyeke bi saxî Ji xewna û histirêna tenê li tenê dijî Kurd û mafê Kurd, ew jî bi xwe eşkere dibêjin em qet qebûl nakin ku Kurd bigên tiştekî li Sûriyê, li Kurdistana Sûriyeyê. Di baweriya min de Tirk ev vê tiştî dixwazin bes ji bo dijî Kurda bin ne bêtir. Belê kek Saroxan hinkî dem ne alîkar ez ê pirsa xwe ya dawî canebê te bikim. Em dibînin ku hîro Rûsya banga civaka navnetewî dike da ku lêpirsîneke vekin di navbera ser mijarên têkiliyên DAIŞ'ê û Tirkiye. Çima Rûsya hîro behsa wê mijarê dike? Gelo ev tê wateyek ku di dema ku dost bû behsa têkiliyên DAIŞ'ê û Tirkiyê nekir. Hîro ku bûye dijmine bi Tirkiyê re dixwaze ku nêv hev xîne û bêje Tirkiye piştgiriya DAIŞ'ê dike. Belê. Hemû delîlên ku em di mîdyayê de dibînin Tirkî şermezar e. Şermezar dike û gelek kesên ku li Tirkiyê ne dizanin û xwedî agahî ne. Bi taybetî jî li herêma Ruhayê ber bi eşkeriya hebûna DAIŞ'ê û qencek wek dibêjin qencekirina birîndarên wan û her wiha jî alîkariya wan. Heger Tirkî dixwaze sînorê xwe li ber DAIŞ'ê bigire, û piştgirtiya wan jî bê goman Tirkî dikare çawa dikare sînorên xwe li ber Sûriyan Sûriyên biçak bigirin ew kesên ku ji ber bindestê rejîmê rejîma Sûriyê direvin û her roj em dibihîzin û dibînin jî li ser rûpelên ragihandinî û mîdyayî de ku çiqas kes têne kuştin bi guleyên cendirma Tirkî li herêmên Kurdî Kurdistana Sûriyê û her wiha jî wek ana li herêmên ku nêzîkî sînorê Tirkiyê ne, bi taybet li bakurê Helebê û li Idlibê. Belê. Rojnamevan Saroxan Elsîno ku ji Mosko li gel me bû gelek spas bo dema beşdariya we.